Merheba ji we re golî guhdar û beşdarê min î hêja û delal. Carkî dî jî di bernama Qurçika Tenduristiyê de li hember we me. Ez ji we re dibêjim bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşitî û selametî bimînin. Guhdarên hêja, ji bonî kevirê gurçika çi qenc ez ji we re bêjim. Zanê, ji bonî kevirê qurçika navkê dendikê petîxa gelekî delal in, gelekî lê tê. Wilo zanê petîx jî zehf in, nexasim toriyê ma, torîno petîxê wa go zêde bin dendikê wa navêjin. Petîx wilo zêde dimênin, xerabe dimênin, nerm dimênin, dendikê wa ji wa derxin, ji xwe re ziwa bikin, ji we re, ji ehlne we re, ji dostne we re wê lazim bin. Ê wa Ê wa dendika bixwî navkê wa na ji gurçika re gelekî qenc e, kevirê gurçika dihelênî. Kevirê gurçika dihelênî. Çişkî dî jî kê yaya ji bonî kevirê gurçika guhdarên hêja pîvazê hişk evê mor. Tedî hinek hene qaşulê wan a sor in, hinek hene qaşulê wan spî ne. Bes ji bonî helandina kevirê gurçika ê go qaşulê wan mor, pîvaza qaşulê wan mor bî. Bikelênin û li hûr bikin bikine nava vê, bikine çar pênc qeta bikine nava vê. A bikelênin go kelî Hebikî sar bû, wê qûmê vexwin, helo wê avê vexwin, hem di ziravê we de û hem jî di zirav de û hem jî di gurçika de. Qûm hebî, xwê hebî, kevir hebî, çi hebî tavêj. Zirav û gurçika paqij dikî. Çi ye tiştê ku zirav û gurçika paqij dikî? Pîvaza mor, pîvaza mor. Zanê tevl û qaşûlê wê na. Wilo bikin pêşeş qeta, bikin çaydanekî, bera bikelî, gokelî sar bikin, wilo hezrê go devê we jê neşewitî. Û bi noşîcanî vexwin, a vê jî wilo şeş heft roja dubare bikin, bi izna Xwedê Haveyne kevra di gurçikê we de namênî û ziravê we de jî qûm kevir namênî û nê rehet bin û nê saxlem bin ema tiştekî dî heye. Bi xêr ku hûn rehet bûn ji Mela Evdilezîz re dua bikin. Bera bîn. Ê Xwedê duayê we qebûl bike înşallah. Belê. Belê guhdarên hêja pîvazê mor qîmetê wê na zanibin. Ez ê tiştekî dî jî bi we re par vekim û bes e. Zane. Ji bo bîsoriyê. Textor bê çi navî lê tên yaw? Android. Min navê ji bîr kir bi zimanê tibê. Neyse. Ji bonî wextê rûniştina we we aciz bikî, di rûniştina we de weke nîskê tê, carna weke tiştekî weke bi qasî nehkê çêdibî, carna ji hundirû ve ya û carna ji derve ya vêca însan aciz dikî, însan aciz dikî. Heta carna jê jî kê li min bibûrin qusûrê nemeyzênin, rûniştina mirov jî diqelişênî. Yanî zimanekî hûn fêm bikin, qûna însan jî kê diqelêşî wilo. A wilo însan gelkî pê aciz bî, rehet rehet tahreta xwe nagirî, her xwarin lê nayê, hala nexasim wextê ku tiştê tirş û tûj bixwî. Of! Hatiye serê min ez zanim bê çiqas zehmet a. Xwedê neynî serê kesî. Zanî. Vece ji bo nî vêna tiştekî gelekî rehet û basît ez ê ji we re bêjim. Ji bo nî basûriyê. Ji bo bîsoriyê. Hin bê basûr, hin bê bîsorî. A. Ev reşreşk hene, reşreşk. Ev ê gol nên dikin ne kuncî. Weke kunciya ji kunciya hebikî hûrtir in û reş in. Bi tirkî dibên çorek oto. Rajin çend wilo kevçîkî bê çayê bavêjin wilo ser kefa mista xwe û wilo çend li ba çend li ba wilo bavêjin devê xwe û bikeritênin û bicûn. A wilo neh deh roja ser hevdu wilo bikin li xurînî ema ha. Ayriyeten dûr de got kurm jî hebin di rovî de di mesinê de wa jî dikujî. Ji xeynî wê na tişkî dî jî dikî. Ev reşreşk heya wellahî pêxemberê me di heqê wê de halo gotiya. Gotiye ji mirinê pê de dermanê hemû tiştî tê de heya. Ji mirinê pê de dermanê hemû tiştî tê de heye. Nebêjin ne tişteke reşreşk a. Gelek tişt a. Hala nanê xwe bê reşreşk çê nekin. Bêjine pîrekê xwe got nan çêkirin li malê ber ewlo li gorî hevîr di kevçî bê çayê reşreşk tê werkî. A kevçîk bê xwarinê got sexî bikin pîrek hebikî li ber malê dinyayê didin qesîsin. Kevçîk bê xwarinê bavêjine navê û li ser nanê xwe bikin. O hem tehma wê xweş dibî keko rovê însan paqij dikî û hem jî kê wextê hûn xav bixwin hûn bikeritênin kurmê nava wa kurmê di rûnişîne de ê di roviya de wa kurma hemûçka dikujî û bîsoriyê jî rehet dikî. Wextê bê mane ku di rûnişînê de qelş hebî, ew yaxa wa reşreşka wê qelşê jî weke çi? Weke ev Japonya piştiricî di tişta de didin û lo bi heva zeliqî bernadiya. Ew yaxa wê jî kê wê qelşa rûnişîna însan û lo dicebirênî. Dicebirênî. Ev ca Tiştekî dî jî dikî. Mucîzeke wê dî heye di wicûda însan de. Wextê însan got dixwî a bêhna pîs got ji wicûda însan tê wê bêhnê jî dikujî. Malûm e wextê basûrî bi însan re çêbû bîsorî ew wilo weka nehkê weka carna weka libeke nîskê wilo tê de çê dibî û însan rehet nakî û tahareta însan di însan de dimênî dimênî vêje ji ber ku dimênî bêhn bi laşê însan dikevî. A vêje wextê we ew reş reşk xwarin a neqeba min we de ji kesî re nebêjin wê bêhnê jî dikujî. Mezêne emanet emanet. Di malê de bê reşreşk nemênin. A. Bê cil bimênin xem nakî, bê şekal bimênin xem nakî, ber terlika we nebî xem nakî, ber bê cemê we nebî xem nakî, ber gumlekê we jî nebî xem nakî, ema ber di mala we de reşreşk hebe. A. Wellahî kitêbke tibê min dîtiye dibêjî însan go reşreşk ewle bi çava jî dibînî feyda wê na ji wicûda însan re heye. Subhanallah ya Rabbi ya Xaliq tu çiqa Rabbekî kerîm î. Zanî te çiqa ji ebdê xwe re tişt musexer kirine ji bonî sihet û afiyeta ebdê xwe te çiqa tiştê ecêb çêkirine ya Rabbî. Ah Xwedo qurbano tu çiqa letîf î tu çiqa kerîm î tu çiqa delal î tu çiqa dilovan î ji îbadê xwe re. De haydê Xwedê Teala tenduristiyê bidî we Xwedê Teala we şenduristiyê kêm nekî înşallah. Bi xêr û xweşî bimênin bi aramî û bi tenduristî bimênin.